Şevê dî êvarê li taxa Alwisda li bajarê Qamişlok û niştecîyên wê taxê hemî jê pêk hatiye xiristiyanîne, rêxistina Daişş biriya otomobîleke mayinkirî xwaringeha Meyamî taxand û di encam de sê welatiyan jiyana xwe ji dest dan û bi dehan birîndar ketin. Ajansa Saneya Sûrî dibêje ku hejmara wan qurbaniyan gihiştiye 5 welatiyan. Li gor ku jêderne taybet ji erkêra ragihandin, guxwekujê Daişê şer û pevçûnên ku di navbera her yek ji çekdarên Stotor û her wiha çekdarên Sûriyaya Dayîk ku her du jî bi ser ewlehî ya rejima Esed vene istiqlal kiriye û operasyona taqandinê pêk aniye. Û li gor ku tora aşûrî ya mafê mirovan di daxuyaniya xwe de belav kirî, ku ew teqîn diriya du otomobîlên mayinkirî hatibû dirustkirin. Tora aşûrî her wiha eşkere kir ku ji berî teqînê jî çend bombeyên dengî hatibûn teqandin di heman kolanê de, ku ew kolan gelek xwaringeh û çayxane tê de hene û çûnû hatin jî tê de heye. Ji aliyê xwe ve rêveberê tora aşûrî ya mafê mirovan Cemil Diyarbekirlî ragihand ku armançkirina xiristiyanan li Sûriyê nameyeke ku êdî cihê xiristiyanan di rojhilata navîn de nemaye. Dibêje eger xiristiyan li bajarê Qamişlo yê ku eve 5 sala dorî milmilaniya leşkeriye ku niha di vî demî de tê armançkirin, tevî ku pêkhateyên veku Kurd û Erebân jî hene di Qamişloyê de, xiristiyan tinê tên armançkirin ji aliyê rêxistina Daişê ve ew yek dibe cihê gumanê. و سربار دکه کوتانها او نزانن کیوان آرمانج دکه تفیکوری خستنا داعش یا ترورست تقینان لخواه دگره. زید حسن، آرک.